Şêx Ebdulezîz Etrêfî, zana û bangxwazê navdarê Siûdiyê yê bi neheq hatiye zîndankirin, dibêjîtin Xwedê wî daxilî agirî diketin yê giyanewerekî zîndan diket ji xwarinê û vexwarina wî. Pa zîndankirina mirovan li dev Xwedê gelek mezintir e. Vê cadê çawa bîtin yê welatekî misilmanan ji xwarinê û vexwarinê û azadiya wan zîndan diketin bo berjewendiya miletekî kafir. Gotineka geleka di cihê xwe de ye. Heger em sehkeynê derbirîne ji waqiî. Me nûke behsê Xezze kir. Derbirîne ji waqiî ev gotina henê. Ev rûke em ê dibînîn welatê di misilmana ev ê di cîran ê digel Felestînê digel kertê Xezze du milyon misilman ê di wî kertî de yê dûrpêç kirey bo berjewendiya cuhiyê dagîrker. Destê xwe yê dikiriye di nav destê wan de bo lêdan û dijayetîkirina birayê xwe yê di misilman yê bêguneh. Nahêlin xwarin û vexwarin bigehîte wan. Nahêlin pê pêtiviyêt bijîn saxlemiyê bigehin, nûjdarî bigehine wan.